Melayê Batê yek ji alim, şair û mezinê wêjeya Kurd e. Di sala 1417 de li Bateya Colemêrgê hatiye dinê. Ji eşîra Ertoşiyan e. Navê wî yê esil Hesen e. Ahmed jî nasnavê wî ye. Li Muksê di medreseya Mîr Hesen Welî de xwendiye. Ji têgihîştîn, xebat û berhemên wî tê zanîn ku ew gelek medrese geriyaye û ji gelek aliman jî ders stendiye. Di berhemên xwe de kurdiyeke pak û zelal bikaraniye. Melayê Bateyî destbirayê Mîrê Miksê bûye ku bi hev re di medreseya Mîr Hesen Welî de xwendine. Di sala 1491 de rojek piştî ku ji serdana Mîr vedigere li Zozanê Berçelanê dikefe berf û bagerê û dixeniqe. Ku bihar tê, Berf dihelin, cinazê wî dibînin. Helbestek bi navê Ji Çiriya Paşî pêve Melayê Batê Kanê di berîka wî de ye ku berê mirina xwe nivîsiye. Ji Çiraya Paşî pê de. Melayê Batê Kanê sefer kêşa bi miksê da li ser wextê zivistanê. Li gel helbestên wî mewlûda wî li çar aliyê Kurdistanê tê zanîn û tê xwendin. Di wêjeya Kurd de li qada herî jor dibiriqe.